برنامه جنگه سلام تماشاوان هجا جنگه همه ایرو باغچه گنده کرسه گردای نافچه کاغذ مانا قرسه ام هاتن و داره ام دناو باغچه گنده کرسه دا بگرن کال و داره چاندنیا چته کرن جنگه دست پیت کرد تماشاوان هجا ام گرو گشت خواه لناو باغچه کرسه دومینن انها جلور داره کی سیوه هه سیوه پایزه مرد کاره بجه سیوه ملتیه جی اف سیو حتی دم سال پایزه وگاوه دیگی هنکی سور جید به وگاوه لی جورین سیوان هنه ام دناو باغچه دا بگرن چه جوره هبن ام یک بیک بوره پار و بکن وکی مگوت اف سیو جی یا ملتیه این مرد کاره انها جی جیکه بخواه لی حتی دماوینه امارجه نکه چیتره سیو تایبت سیوا ملتیه مرد کاره حشک بکه جبو زبستانه مرد که خوشاب جی بخواه جبو ویجی کری ویجی تی و هم جی مرد کاره وصل به جداری جیکه جی بخواه اف تایبت مندی که سیوی جی هیه دناف فکیان دا یا هری زده فایده و جلاش انسان را هیه سیوه لی عجیبه انسان نکار سیوه زده بخون یعنی شیله کی سیو بخون تر دبن لی وکی مگوت یعنی شخوا شیله کی به یعنی دو سه حبجی بخوی همان ویتامین دگری ویتامین هری زده دناف فکیان دا سیوه ده هیه تماشاوان هجا ده همان دمه دا سیو جبو گزولیکتنی داره کی گنجانه دما گزولیت که و بتایبت پلاوی اف گزوی جی وکی چون بیمن کرمورین پجوگ هنه به اوان را لسرداتینن و بره بره داره حشک دکن اتابی همبری اف گزوجی درمانه کی هیه جبو که بریا
سیف گله دا به یعنی گاواش گله درکه و وقتی او علاجی لیته رشاندن جبر کو گزو نگره هگنا گزو لداره که و او فکیه جی لاواز دکه همان دمه دا سیف جبو کرمان جی فکیه کی مهمه çünkü kurm liseve gelek dixin jber ku me got ya sev fayda ve her zede dina fekiyen de heye lewra jî kurm zede li dara li sevê dixin yani. Ve derece hilo hene evana se cüreyn var hene dınava zindiyan da her çıkasa nerume hebeci veki neremoji dınav xazaya da ji carrahen rweki nav xazaya hene se cürene hiloji yek jwane yek bivir rengi yek sorike u yek spiye ece ev hiloji taybetmendiye ki ve heye jbo ku meru çaya hiloye çeke awli dve meru van demak u gula xwa veneke Evan topkan merv jetke henki şiravi jî heye. Ece evyel bertavê merv hişk dike. Dema ku tam hata asta hişkirinê merv berhev dike. û dike qavanozekî yan Tirkiyekî li malê heltîne zivistanan dike çay û çaya wî vedixwe min bixwe jî cermandiye. Wekî min got evan topkê wî berya ku gul vebe. Mesela eva ku gul vebiye êdî ew ê tovê wê filan ew ê bîye ew hewce nake merv jeke dema dişibe ev yani merv dişibe dara bamiye veke bamiye direjdi ve şuka bağırtıkım ji heman malbateye jî çünkü bami jî gelek ji laşê merv ra fayda ve heye û ji nav tirşikê ra dema merv dike nav tirşikê bêtir tama wî çêdibe vekî me got hîlo jî ew nû bamî ji heman malbatê ne. Temaşevanê nêje ev jî dîsa yek ji darekî çandiniyê ye ev elotirşik e elotirşik wekî zerdaliyê zer dibe hebika wê pir mezin nabe bi qasî giryasê ango bi qasî vîşneyê mezin dibe piştî zerbûnê êdî bere bere hinkî nerv jî dibe meriv dikare yanî wisa jî bixwe di nav wê da wekî dendikekî wê jî heye şa tovê wê jî ev dendik e yê xwezayî jî hene elotirşik ew hinkî rengên wan reşik in wisa lê a çandiniyê wekî wî dibînin hemû zer e û ev dar jî gelek girtiye ev dar cûreya narê ye yanî ew nû dara narê dişibin hevdû çünkü wîsan gur dibe nava wê jî çünkü dara narê jî wisa ye ango hinarê em wisa rastbêjin çêtir e ev elotirşik û hinar ji heman malbatê ne.
Dinav baxçe kerse da gelek cure hene fekiyan ev dara pişmiş dara hirmiye dara hirmiye jî fekiye ki payizeye dedem sala çandiniya razan da duê demê da beter nerm dibe ji hirmiye dims jî tê çêkirin wekî hûr dikin û bi şekir filan dikin avê çêtkin di heman demê da wekî sêvê dara hirmiye jî ji bo kurman guncana kurm zêde li hirmiye dixin fêkiya ku kurm lêxe ew bêtir ew vîtamîn tê de heye çimkî heywan ji însan bêtir ji bênê û ji em bêjin ew ê fêm dikin ji tama wê tiştekî dijî ez bêjim hirmî darekî ji bo firindeyên wekî çîniqro ango kutkutok dar kutok jî ji wan re dibêjin merheba ji we re em ê dara we bikişînin dara hirmiyê wekî min got ji bo çîniqro dar kutok kutkutok yani heman ew ne ji bo wan jî ciyê jîngehê ye li dara hirmiyê dixin hêlîna xwe jîngeha xwe di dara hirmiyê de çêtkin û wekî em bêjin asbas qedeme bi qedeme dirince wekî li jor jî sê çar heb wisa li diyarê hev jî şê dike teknîkekî balkêşe de ew firinde da ew jî wekî me got têkildarî dara hirmiyê ye. Ev jî dara zerdaliyê ye bi rastî li herêma Meletiyê cureyên zerdaliyan gelekin lê li wir ji bo zerdaliyan dibêjin mişmiş û qeysî tabî ew hinkî bêtir mezin hinkî weke vana ne giloverin vana giloverin evana jî hem bi vî rengî têne xwarin û hem jî têne hişkirin dîsa ji bo xuşabê ez kal tema wê jî mêzekim şêrînin temaşevanên hêja hinek ji vane henin tirşin evê ku tirşin qeysî ne îca li herêma Kêrsê li herêma Qersê jî meriv dikare bi giştî bijî navê gundê vê dere Kêrsê ew ji bo viya dibêjin zerdalî li gelek deverên Kurdistanê jî yani zerdalî tê bikaranîn ew jî peyvekî orjîn bi Kurdî ye ji ber ku li vê herêmê ji bo ev cureyên fekiyan zerdalî tê gotin em jî duê çarşovê de ew dike îca dara zerdaliyê gelek mezin dibe ne weke ew bi qasî hirmiyekî qasî sêvekî wisa bi heybet dibe her dara wî meriv dikare bêje belkî 5-6 tûr zerdalî jî jê dibin lê wekî hin daran dara zerdaliyê jî salane dike sal heye pir digire sal heye hindik digire çünkü di nava xwezayê da gelek darên bi vî rengî hene ev darana jî ji ber ku hêza wan bimîne û emrê wan dirêj bibe salekî wekî bêhna xwe didin pişt re sala şûn de dîsa digirin ev jî taybetmendî û dengeyekî nava xwezayê ye. Ev sêv jî
Yek dîsa jûreyên sêvan e lê ev sêv sêvekî balkêş e dişibe hermiyên temandî vana hinkî dirêjik in bifikirin kurm hema li hemûyan dixe. Ji ber ku vîtamîna V sêvê gelek e bifikirin ez ev sorbiye yedî. Ev ne apayîze ye yani ne wekî sêva melatiye ev jî taybetmendiyekî vir e. Eca gundê kêrsê çandiniya sêvan û zerdaliyan bi taybet gelek dikin, baxçeyên wan gelek zêde ne. Meriv dikare bêje li vê herêmê, herêma Qaxizmanê hema li her gundî ev çandinî heye ji ber ku herêma vê derê aviye jî ji bo çandiniya daran jî guncan e li vir tiştekî dijî heye însanê vê derê bi derfetên xwe van derana şênayî çêkirine çünkü çiyayên vê derê rûten e darûber tune ne lewra jî însanê vê derê ciyê ku weke jîngeş xwe re dîtine baxçeyên bi awayekî fêkiyê çi di nava evê de li gor axa vê derê kîja fêkî li vir bê li axê de bê ew fêkî li vir çandine û di heman demê de debara xwe jî di ser van fêkiyan da dikin ya herî zêde debara xwe ser da dikin ev sêva ku niha li pişt min e û wekî xasekberê jî me behs kir zerdaliye çünkü zerdaliyên vê derê û sêvên vê derê darê wan bêtir gur dibe bi heybet dibin her dara wî me gotiye 5-6 tûr sêv yan zerdalî digire ev jî însanê vê derê xezancekî erênî jê digirin. Cî ez niha lê me gelek giya û gihanek hene ku ji laşê însan ra ji nexweşiyan ra gelek fayda wan heye. Ev gîhayê di destê min de jêra şûrgîha tê gotin. Bi tirkî jê re qiliç otu. Evaya ji mîdê ra gelek baş e û di heman demê de ji bo birînan em bêjin ciyekî meriv bêjê kirin ev ya hûr dikutin û dike ser birînê dema xwe jî ji bo mîda însan jî gelek fayda wê heye. Giyayekî balkêş e li her derê jî peyda nabe taybet li vir herêma gundê Kêrsê ji vî giyayê gelek heye û dîsa li vir striyekî balkêş heye ev jî jê re dibêjin kurêdîk. Evaya jî ev pelê wî yê ku wisa ji binî dertên vana pelê wî gelek mezin in. Bifikir yani çiqasa berbijor ve tişe pelê wî picûk dibin, pelê jêrîn bêtir mezin. Vana jî ji bo mîgrenê gelek baş e. Vana wisa gava di diyarê serê xwe ji bo mîgrenê baş e û di heman demê de ji bo êşa çokan jî dîsa di heman demê de viya wisan bi awayekî şîn dide ser çokê fayda wî çê dibe. Dîsa li vir çend cûreyên nefelê jî hene. Nefela spî û nefela sorik ew hişk biye. Nefel jî di nav xwezayê da giyayê ku herî bêhna wî xweş e bi rastî navê nefelê jî ji xwe xweş e û ev heywanê ku wekî miyan dema dixwin şîr jî gelek dikeve wan di nava xwezayê de nav giyan da li her derê jî nefel peyda nabe lê cîb jî nefelê heywan jî dema di nav xwezayê de digere bi taybet li nefelê digere dema behsa giya tê kirin di heman demê de gava giya tê çinî însan jî çandiniya giya dikin ciyê ku nefel lê hebe li wir bi nav denge dibêjin yani gelek nefel jî heye çünkü ew ji ber ku fayda wî ji heywanê re heye hem nefel û hem jî bankil. Bankil li vir nihal cî ez lê me tune lê nefela spî û sorik û eva reşik heye. Dîsa li vir giyayekî din jî balkêş heye bi rastî ez navê viya jî nizanim lê merû dişibîne gilgil di şiklê gilgil daye lê navê wî ez nizanim. Abla navê viya çi ye? Sêbelk e? Ji bo çi baş e viya? Sêbelk genellikle ber heyan dijbêre nav cihê de wiya dixwaxişe. Niha destê min da giyayekî di jî balkêş heye sêbelk jê re dibêje li vê herêmê. Ev jî wekî nefel çawan feyda wê ji heywana miyan re filan heye ev jî
حیوان دناوا گیها دا گاوا دگرن لویا جی دگره اف جی تامکی جدا تده هیه لورا جی میزه ده ویا دخون و وکی دل در دورا خواه وسا بنیرون لور فریزی گلک هیه دناوا باخچه کیرسه ده هلا ابلا او چیه؟ یونجه؟ اونجه اونجه جبو چه ویا فایده ابون؟ مثلا حیوان تاوکی نکبه نه حیوان تاوکی که جنی بی بینداره دکله evet be او بس طبق دبه او یا تو اونجا دکلین سر دادی hemen پاک دکر دبیا ور دیدی hemen پاک دکر normalde insan gibi ya dukma yani zira itibari varlardan para dukun اره normal tamam tadımlık dukun zavrında tamam biraz catri he yani جاتریل کوه catri juri derdi catri zara da ateş eder ne kaba am dikalinin dini hemen ateş eder üstü çeşit şurup bir ne kaba اره جاتریل با مجی هه پردجن باشه یعنی خالی مره bu bayandarsın sana lumadı خالی mara heye gördüğün خالی mara Ekol geleli ki sen mezara dersi kulütoda hiç neviyor او خالی mara همیشه رو درمان باخ زمان حکیم لقمه بود یا خالی مرا تاوی گفتم بکن خیلی مرنی درمانی داشتیم خالی مرا خیلی مرنی درمانی داشتیم که تیوی اول نام مزلان دا زدته نه ان چوق آنیر قراجاتی نام مزلان قراج نام مزلان تی مزلات بکی دونی جی اما هیچ کلی کارا یا هیچ نمیشه اره تماشاوان نجا نها دستمی دا گیاه کی دجیه جویارا اونجا تی گوتن ev jî taybetmendiye ki wê heye hem ji bo tamê însan jî wisan parçeyekî jê dikare bixwin û ya herî girîng fayda vê çi ye dema heywan bi tebeqê dikevin tedî lingê wan û devê wan dibe birîn ev ya jî dikelînin dikelan divî abla ne wisan dikelînin varî wê birînê dide tamam heyanê var bir nekim evaya dikelînin û ew birînê wan da didin ciyê ku tebeq bûye tê da didin demildest xweş dike Eca taybetmendiya vê herêmê jî ev e ev herêm meriz dikare çawa pênaseb bike wekî herêmekî wekî dermanxaneyekî xwezayî ye dema em hat li vir ez bi dayîkek re hatim nasîn bi rastî jî ew dayîk hema em karibê ji di nav xwezayê da çi giya û gihanek riwek henin navê wan dizane ji çi nexweşî ra feydan wan heye yani meriv dikare bêje însanê vê derê jî wekî hekîmanin ev li gora demên borî însanê ku em bêjin nixweş dikevin bi rêbazên xwezayî tedawiyên xwe çawa dibin însanê vê derê jî ew çanda kevnar ya ku li vê herêmê wekî me dermanxane pênase kir însanê ku niha jî li gund dijîn bi taybet dayîk bi feyda vana hemû dizanin yani ev tenê ji bo dayîkên kêrsê na yani dayîkên Kurdistanê hemû ciyê ku dijîn muhaqqaq ji giha û gihanekan derman çêkirine yani em dikare bêjin hekîmên ewliyê yekemîn dayîkin lewra jî dayîkê kêrsê jî di derbarê xwezayê da di danasîna xwezayê da gelek pêşketîne di nav xwezayê da çi heye dizanin feydan wan çi ye tabii em jî wekî ekîba jîngehê ciyê ku diçin em têkilî bi însanan ra çê dikir li gor cî waran dibe navê riwekan navê gihanekan biguhere li gor avhewe jî li her derê her gihan nayê di her axê da nayê lewra jî herêma kêrsê bi taybet herêmekî wekî me got dermanxaneyê ye ها ام گرو گشت خود دومینن افجی شوته ویا کری وشاندنا زردالیان ته بقاسی 6-7 متر درجه ویه جبو کو زده گلیه داره زرار نبینن سر شوته عالی زراف لگلیت خش بو کو زردالی بکوین خواره بتایبت جبو زردالیان لور وکی مبعث کربون کام هنکی برجر بمشن
چون مبعثا چاندنیا زردالیان فکیین و داره کر شخوال لور جی کفشه زردالیان وشاندنه و لور حشک دکنه خوشاب چونکی خواجهی گنده کرسه دبار امان لسر چاندنیا فکیانه یکسر جی فکی امانه کوجه para kazanç tıkış xwe difroşin pê debara xwe dikin zerdaliye ew jî li vir heşk dikin dikine xweşav ji xwe ev herêma ku niha ez lê me hema birahî darên zerdaliyanin her çendî herêma Meletiyê bi nav û Dengbê jî di vî warî de lê ev herêma Kêrsê jî di wî alî de gelek pêşketiye divê ev jî bêzanîn temaşevanên hêja li vir dîsa ev ê kirine li vir çend darên ku birandine hene vana jî mezin bûne yani heşk bûne piştî heşk bûne wan birandine ji bo ku darê dinê zirar nedînin siyan wan ê çêser her wiha dîsa yek lûr jî heye kutekî ev jî dara hirmiyê ye hirmî pê ve tinin ha wisa mînkî pêş de jî biçin tiştekî din jî bêjim darên bi vî rengî weke zerdalî weke sêv weke em bêjin elotirş weke gûz falan evana zêde meriv wan tiraş neke çêtir e yani guliyên wan jê neke çêtir e hermî dîsa yek ji wan dema meriv guliyên wan jêke ji bo ku xwe nû bikin xwe nû nakin zêde ne wekî dara mazî ev ji bo van daran divê meriv tiraş neke yani aliyê binê wan gulî miliyê binê evek ku zêde bûnin meriv dikare bibire li vir dîsa dara tuwê heye ev jî dara tuwê ye tuwa spî ye ev jî di hevdarê tuwê ne li vir hene lê ji bo ku niha demsal a tuwanin tûbûwan ve nemane dîsa li vir dixwazim di ser tuwên kî balê bikişin ser tuwê ev ava tuwê jî wisan ji navê dertê weke çir diherike ew jî dibe ji bo kirmoriyên ku li xurmê dara tuwê bicî bibin ji vê ava dara tuwê feyde dibînin Emin vî alî de ji bên li vê derê jî dîsa gelek gihanek hene ev gihayê vê derê bi rastî viya ji bo çaya xwezayî ya ku zivistana tê çêkirin ev pelê wî dikin nav lê ev gula wî jî weke şiklê paste çêkirina pastê wisa wekî dirincê ye bêhna wê jî gelek xweş e binêrin darekî li vir heye darekî zerdaliyê darekî wisa bi heybet daran şewtan dane binî ji bo ku guliyê wê neqijin ew xwesa pir girtiye taybetmendiya dara zerdaliyê jî ev e lewra jî ev dar dema ku salekî wisan pir bigire sala şûn de êdî zêde nagire bifikirin yani bi şaxîkekî ve di do çar şeş heşt de deh heb bi şaxîkekî picûk ve şaxîkekî yani bi xasî bûstî tinin ev xwesa digire yani darekî ku di nava xwezayê de dara çandiniyê ya ku herî zêde qazancê bide însan dara zerdaliyê ye. Ev çend roje em li herêma Qersê bername çêdikin cî bi cî. Êca îro em li Qaxizmanê ne Qaxizman di nav navçeyên Qersê de li gor herêmên Qersê hemû herêmekî bêtir balkêş e û taybet e ji hemû herêman cuda ye erdnîgariyekî balkêş li vê derê heye heta bifikirin li vê derê findiq jî tê çandin şînahiya Qaxizmanê gelek e ne wekî navçeyên dinê erdnîgariyekî cuda şiklekî cuda meriv dikare bêje li vê herêmê ciyê herî balkêş û xweş herêma Qaxizmanê ye em bi van hest û ramanan hatin dawiya bernameya jîngehê em ê hewl bidin di dema pêş de li jîngehekî din bibin mêvanê mala we heta wê demê hayîş xwabin xatirê we.
Hı.